Di salên notî de ji botan, Serhed, Colemêrg û ji gelek deverên din gel ji ber tundî û zilma artêşa Tirkiyeyê di welatê xwe de bûn penaber. Welatiyên ku ji ber zilm û zordariya dewletê nêçarîcî û warê xwe terk kirin, di serî de li Bihêrê, Şeranîş, Bersivê, Geliyê Qiyamet, Etruş, Nînova, Nehdaran û herî dawî ji li me Xmûrê bicih bûn. Di sala 1995 de bi encama çalakiya rojiya li Zaxoyê weka penaberên siyasî hatin qebûl kirin. û di sala 1998 de jî ji aliyê netewên Yekbûyî ve gelê wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ango wargeha Mexmûrê hatin qebûl kirin û ketin bin banê netewên Yekbûyî. Wargeha Mexmûrê ji destpêka salên notî heya niha ji ber destê PDK gelek zehmetiyan kişand. PDK gelê wir birçî hişt. Serê wan jêkir û wan firotin dewleta Tirkiyeyê. Di nav van zehmetiyan de şeniyên wargehê xwejaliyê perwerde û jiyanê ve birêxistin kirin. Bi têkoşîna xwe navê xwe di dîroka Kurdan da bi tîpên zêrî nivîsand. Di sala 2019 de berpirsê Mîtê Osman Köse ji aliyê çend ciwanên Kurd ve li Hewlêrê hat kuştin. PDK piştî vê bûyerê di hevdê tirmeha 2019 de ambargo danî ser wargeha Mexmûrê. Ambargoya ser wargehê ji bo çeteyên wek Daişê firsata êrişê çêkir. Ji ber ambargoya heyî bi hezaran karker ji karê xwe bûn. Nexweşên giran tedawiya wan ne hatin domandin û perwerde ketibin xeterê. Ambargoyekî fîzîkî, aborî, derûnî, siyasî, mirovî, tendurustî û ji her alî qadên ciyanê ve li ser wan hatiye danîn. Armanca vê ambargoyê ew e ku gel were ceza kirin. Ji ber rêgirî û nêzîkatiyên li bendên kontrolê yên hêzên PDK ve gelek nexweşên kronîk ji ber nêdermankirinê rewşa wan pir girantir dibe. Di van 2 salên ambargoyê de herî zêde jin jê bandor bûn. Taybet jî jinên ducanî. Tevî hemû nerazîbûnên gelê wargehê û piştgiriya çend parlamenterên Başûrê Kurdistanê jî ambargoya li ser wargehê her diçe dijwartir têkirin. Bi ambargoyê re êrişên çete û dewletan jî zêdetir dibin. Ji bo ku dewlet an jî çeteyên hovane êrişên wargeha Mexmûrê bikin, tu hince tu ne. Yeni êrişên Mexmûrê dikin dibin PKK ji Mexmûrê li hêzên me dide. Lê di rastiyê de sivîlên bêguneh dibin hedefa sîhayên dewleta Tirkiyeyê. Êrişkarê wargehê modela modernîte demokratîk şixurat dikin hedef û ji bo tunekirina vê modelê êriş dikin. Lê piştî her êrişê gel zêdetir hev digire û li ber xwe dide. Ji bo wê ku gefên tên xwarin tu encemek nagirin. Ji sala 2017 bigirin heta 5 Haziranê 2021 bi dehan car balafirên şer û çeteyên Daişê êrişê gelê Mexmûrê kirin. Bi dehan welatî şehîd bûn û birîndar bûn. Di şeşê Kanûna 2017 balafirên şer ên artêşa Tirkiyeyê wargeha Mexmûrê bimbabaran kirin û di êrişê de 5 endamên hêzên parastina cewherî jiyana xwe ji destan. Di êrişa 13 Kanûna 2018 de 4 jin jiyana xwe ji destan. 18 Tirmeha 2019 de carek din balafirên Tirkiyeyê bomba li wargehê barandin û di encamê de 2 şeniyên wargehê birîndar bûn. Di 15 Hazirana 2020 de balafirên artêşa Tirkiyeyê derdora wargeha Mexmûrê, Çiyayê Qereço û devera Niştemûr a ku dikeve tenîştên kampê bi dijwarî bombabaran kirin. Bi şevba koronayê jiyana li wargehê zêdetir xirab bû. Hewce bû ku rêbeberiya Başûrê Kurdistanê alîkarî bikire, lê nekir. Şeniyên Mexmûrê ji bo muhtaç ji berdestê dijminê xwe nebin, hewl dan ku di Çolistanê de sevalkarî û çandiniyê bikin. Di rewşa heyî de êrişa wargeha Mexmûrê bi armanca qirkirinê tê kirin. Li hember van êrişan, hikûmeta Herêma Kurdistanê an jî rayedarekî wan bertek nîşan nade. Tenê hikûmeta Iraqê tevî şandeya xwe ya lêkolînê li cihê bûyerê lêkolîn kir. Di encama lêkolînê de destnîşan kirin ku Mexmûr hatiye bombakirin û sîvîl hatine qetil kirin. Lê bertekekî tund li ser vê encamê nehat dayîn. Tenê piştî lêkolînê gotin hewçeya Tirkiye li hember xaka Iraqê rêz bigire. Hevşaredarê wargeha Mexmûrê Bedran Pîranî di hevpeyvînekî xwe de rastiya zehmetiyên ambargoyê wiha bilêv kir. Gelê wargehê kar û debara xwe li ser Hewlêrê pêk danî. Lê niha nikarin derkevin dervayê wargehê. Berê pir kêm jî hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkarî dida wargehê. Medkarbû kel û pelan bi buhayê guncav bikiriye. Lê ji ber ku rêgirî dest pê kir em nikarin pêdiviyox pêk bînin. Em hemû xebatên xwe yên şaredariyê bi alîkarî û piştgiriya gel pêktînin. Di encamê de PDK bi xwestina Tirkiyeyê ambargo daniye ser wargeha Mexmûrê. Dixwazin wargeha Mexmûrê ji aliyê aborî ve tune bikin. Ji ber ku aboriya civakek tune be nikare jiyana xwe bidomîne. Niha bi ambargoyê dixwazin bi birçîbûnê Mexmûriyan terbiye bikin. Heke pêvajoya 2 salan bê nirxandin mirov dikare bêje şeniyên wargehê ji aliyê destxistina
pêdiviyên jiyanê de dibin xetereyê de ne. Lê Mexmûrê devê vê siyaseta qirêj û hemû tengasiyan jî di jiyana xwe ya serbixwe û di modela modernîtaya demokratîk de bi israrin.